Li 5 meha neh ya sala 1977 yekem gemiya esmanî ji bingehê Kanaviral li wîlayeta Florîda hate berdan. Gemiya duwê 16 rojan berî wê hatibû berdan. Mebest jî ew bû ku diviyan gemiya yekê berî ya duwan bigehe hesareyên Muşterî û Zuhel bo vekolînan li ser cihên taybet. Yek ji wan wêneyên herê berçav ku gemiya yekê girtibû hate nasîn bi navê Pale Blue Dot. Ev wêneya ji gerdûna me bî ku bi bilindahiya 6 milyon kîlometran hatibû girtin. Wêneyekî tir ku ya Burkanê bî li ser kurra erdê. Piştî temambîna vekolînan li ser hesareyên Muşterî û Zuhel her du gemî berev hesareyên Uranus û Neptûn veçûn û hindek zanyarî hinartin. Zanayan hêvî dikir ku ew bigehne dîmahiya pergala rojê ku pitir ji 15 bilyon kîlometran dûr e. Em bi gemiya yekê gihiştine wir. Ew jî bi gemiya duyem wê bigihêjin wir. Ev amîrên hatine çêkirin bo pîvana bayê rojê wê bibine nihêniyek navbeyna stêran. Ew derfetê didime da ku rasterast bo carekê bi van amîran ba bipîvin. Berê ku amîrên dijîtal yên dengî nehatibûne çêkirin, her du gemî xudan amîrên gramofon yên taybet bûn bo tomarkirina dengî û wêneyan, ku bi ava zêrî hatibûn rîkirin. Her wesa şirovekirina bikarînana wan. Xweragirtin û mana gemiyan li esmanî bo maweyekî dirêj ya hindê ye ku matorekî navgê ya biçûk yan xwedgermkirinê di nav da ye, ku wê bikare bo maweyê 15 salan xwe bigire û zanyariyan bişîne. Hemca jî wê pitir ji 40,000 sal pê ve biçin, heta bigehne nêzîktirîn stêra li feleka Ursa Minor û Andromeda. Heta hingî belkî bikarên nîşanên yekê ya hebûna mirovî diyar bikin.